Mozexana Mosilê êk ji mozexanên bi nav û deng bû ji ber ku dîroka erdê Iraqê ya beriya hezaran sala tê de hebûye wekû peykerên Somerî û Aşûriyan. Belê li ser demê çekdarên DAIŞ ev mozexane hate ji nav birin û beriya çend rojan ji layê hêzên Iraqî ve hat kontrolkirin bi tenê ker û pirtên peykeran lê têne dîtin. Ev avahiyê Dadgeha Mûsilê ye û hûn encamên kiryarên DAIŞ ên terorîst dibînin. Di nava wê de diyar dibe DAIŞ her tişt wîran kiriye û hemû şûnwar hilweşandîne. Hêzên Iraqî wesa diyar dikin ku piştî operasyona rizgarkirina Mosilê bi dawî têtin, dê mozexana Mosilê radestî hikûmetê û layenên şolejêken da ku bivegerîte ve wekû berê. DAIŞ piştî kontrolkirina Mûsilê destê xwe da ser mozexaneyê jî û wan mozexane hilweşand. Bi hêviya Xwedê em ê hewl bidin her tiştê dî vegerîn wek berê. Hejî gotinê ye ku pertûkxana mozexana Mosilê bi temamî hatiye şewitandin ji layê çekdarên DAIŞ ve. Her wesa bi gorey lêdwanên serbazên Iraqî ku gelek parçên mozexana Mosilê ji layê çekdarên Dewleta Îslamî ve li bazarên reş hatine firotin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.